Çalakiya konvedanê ya li Qamişlo ji bo şermezarkirina êrîşên li dijî herêmê hatibû lidarxistin, bi daxuyaniyekê bi dawî bû. Însiyatîfa Gel di bin dirûşma, Gelê Sûriyê dagirkeriya Osmanî qebûl nake, konê çalakiyê li qada Sewame û Sadkobê vedabû. Çalakî bi daxuyaniyeke îroj bi dawî bû û tê de hate gotin ku dê gelê herêmê li hemberî êrîşên qirkirinê yên dewleta Tirk serî netewîne. Beşdarên çalakiyê ji Rojava TV re destnîşan kirin ga wê bi bilindkirina asta têkoşînê êrîşên dagirkeriyê têk bibin. Dixwaze îrada miletê me bişkîne. Wek bajarê Qamişlo du kon hatine vegirtin ji bo êrîşî li hemberî êrîşî dewleta faşîst ku Rojava êrîş dike, qetil'am dike, medeniya sivîl dixîne. Em dibînin dewleta faşîst êrîşê xwe li bûne tehtiyê dixe, li cihê avê, li cihê gazê, yanî li heme alî ji bo ku aboriya Aboriya bajarê Qamişlo bişkîne ama em jî wek dayik, wek jinên azad em jêr dibêjin îrada gelê Kurd nayê şikenandin. Ji ber ev îrada hanê ji hemû mukewîna tevlî bûye. Hem ji milê ji Kurd re Ereb, Siryan, Xiristiyan ji heme atyafa tevlî bûye û ev îrade nayê şikenandin. Ji ber ev îrada hanê fikr û felsefa Serok Apo ava bûye. Baweriya me wego me got bi. Gerîlayê me yê ku di çiya de şer dike bê tirs li hemberî sîlehê kîmawî şer dike, bahweriya me bi hêza me nî hundirîn e ku bê tirs şer dike, bahweriya me bi qeseda me ye, baweriya me bi YPK û YPJa me ye. Çi heqê wî li me heye bi rojane êrîşî esayîşê me dike. Çilo tu dewlet î, çilo tu zanî tu jî beled î ke em jî dewlet in û em beled in û em ser erd û axa xwe ne. Me ti te'del te nekiriye. Tu çima bi rojane va tişta di me de dike? Bawer bike em ê ber xwe bidin heya em nema ditirsin. Bera xwe şik zanibê. Gerîlê me li serê çiyan e. Qeseda me heye, esayîşa me heye. Em xwedî îrade ne. Em nema dikevin. Bera xwe şik zan. Tu çi dawê dikir rojane? Teyareyê xwe ranek ser ezmanê me. Seng bi seng wer me bes em ne dijî kesî ne û em ne em ne yê xwînê ne bes gava tu bê me bawer bik bersivê herî giran tê bibîne. Berxwedan jiyan e.